Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tebibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. İro roa nehki hacıya başlamış kir. Haşro maayda kurbanı. Xuda ayda kurbanı. Ser bütuni Müslümana ra bixeyr ve selamet bine. Bütün Müslümani derdi on derman ke Müslümani borçi müyesser ke borçi xabden. Müslümani nexaş Xuda jwana şifayı bişine. Emi îro basî ji qurbanê bikin. Bi gorey mezhebi İmam-ı Şafii em Şafii ne qurban çatê kesmiş kirinê ji kîjan heywanatê jê kirinê qurban. Delebek ji ustadê xwe sual dike. Dibe ayda qurbanê hat em çi kesmiş bikin? Ustad jara dibe pêşî iftirayı kesmiş bike, pêşî israfê kesmiş bike, pêşî qul haqqî terk bike, pêşî gîbetê terk bike, kesmiş bike, pêşî iftirayı kesmiş bike, pasê bizvere qurbanê kesmiş bike. Lewra mana qurbanê Arabçe anlama wî nîzik bûna balxwedê ve. Çima ustad ji telebê xwe re wisa gotiye? Çünkü evan emelê hanê dibin engel nahêle meriv nîzîkî Xwedê be, meriv dûrî Xweda dixin. Madem qurban jî meriv şerjî dike ji bo meriv nîzîkî Xweda be, ara meriv Xweda da ew engelê ku nahêle meriv nîzîkî Xweda be, gere meriv pêşî wan engele rabike. Lewra ustad gotiye pêşî zulmê bi terkîne, pêşî qul haqqî nexwe, pêşî îsrafê neke bi terkîne, pêşî fesadiyê bi terkîne, pêşî gîbetê bi terkîne vana kesmiş bike, paşê qurbana xwe kesmiş bike. Evana engelin ara tev Xwedê de qurban mana nîzik bûna ba rehma Xwedê ve evana exlaqana jî meriv ji rehma Xwedê dûr dixin. Evana exlaqa midê ku meriv rabin rehma Xwedê ser meriv da nabare. Yani gelek exlaq hene wetê meriv da mevcud bibin ew exlaq, hetanî meriv wana neterkîne, meriv çi ibadet bike, çi xêr bike, çi xêrat bike, xêra wî meriv tu mükafatekî meriv faydalamış nabe. Çünkü evana fenani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gotiye mesela yek fena hasudî. Gotiye insanê hasûd çi emel ke emelî wî tev imha dibe. Fena lodek lodekî giha lod bike, agirekî berde ça û agir wî lodê tevî dişewitîne. Gelek exlaq jî hene bütün ibadetê meriva dişewitînin. Fena fesadiyê, fena iftirayê, fena zulmê, fena xarina heramê, fena hasûdiyê. Evana meriv çi ibadet bike wetê meriv wana neterkîne, lewra ustad gotiye kerê pêşî iftirayê kesmiş bike, pêşî qul haqqî kesmiş bike, pêşî zulmê kesmiş bike, gîbetê kesmiş bike, paşê qurbana xwe kesmiş bike. Qurban heywana kor nabe qurban. Heywana ku ser çavê wî spîtayî hebe, spîtayî wî hindik be dibe qurban. Ku pir zêde bibe çavê qepat bike nabe qurban. Heywana ku xort bibe ew heywan hinek heywan tedî çavê wan da hêsir dibare, hêsir dikin. Wetê xort be ew hêsira nabe engel ji qurbanê şerjîkirina. Qurban dibe. Heywana zayıf nabe qurban. Heywana zayıf nabe qurban. Heywana normal ayda qurbanê nêzik me hinekî rahatsızya wî çî be feqet tesîrek nede xwertbûna wî, ji xarina xwe tam para nemaye, goştê wî zayıf nebî, ew heywan dibe qurban. Heywana topal nabe qurban. Heywanekî bi nigekî xwe hebekî bikule, feqet pir aşîrî xwert be dibe qurban. Heywana gurî gir bedena gurîbûn hebe nabe qurban. Mezhebi Hanîfî da dibe, mezhebi Şafî da nabe. Nabe qurban. Gere heywana qurbanê tertemiz bibe. Ew heywana ku anaden doğma, mesela bizinek hate wetê ku doğmuş bû, boşka wî tune bû. Cilekek wetê golik hanî, golka wî anaden doğma boşka wî tune bû. Bezek duva wî tune bû, mezhebi İmam-ı Şafî da dibe qurban, mezhebi Hanîfî da nabe qurban. Ama heywana bêgoh nabe qurban, ne Şafî ne Hanîfî da.
حیوانا کو هنک حیوان dedi ji bizinara bizna kir dibêjin, ji mîhara mîya kur dibêjin, evana nabin qurban. Gerek guhê wan temam be. Ama hinek heywan heye guhê wî tam kur û ker nîne, guhê wî heye piçûk e ew Henîfî da engelekî tune, Şafîî dibe gere tam bibe. Heywana ku guhê wî qerişan dibe, dibe qurban. Ya guhê wî qul bûbe, dibe qurban, persekî mezin jê neketibe, dibe qurban. Guhê wî qul bibe berdaxî. Heywana xesandî dibe qurban. Heywanekî hatibe xesandinî, ew heywana dibe qurban. Heywana bêxweş zate dibe qurban. Heywana ku qediranê wî tune be, hinek heywan demekî wisa heye kitêbe asike. Qediranê wî tune be, xurt be dibe qurban. Veya xwe diranê wî heye diranê wî ketiye, ew diranê ketî nabe enger çêra wê ra, ji alfê wê ra xurt biye, ew heywana dibe qurban. Ama ew diranê ketî pir be, bi sebeb diranê xwe zayıf mabe, çêra xwe ji alfê xwe zayıf mabe, ew nabe qurban. Bez qismî, mî qismî gere salakê xwe temam ke bibe qurban. Ama bezeke gavireke şeşmeyê xwe derbas kiribe, qasî maka xwe bexurt be, ew jî dibe qurban. Her du mezheba da jî dibe qurban. Bizim mezhebê İmam-ı Şafîî da gere 2 salê xwe temam ke, mezhebê Henîfî da salekî temam ke, dibe qurban. Dewar û gamiş 2 salê xwe temam dikin, sala siya da dibin qurban. Deve 5 salê xwe temam dike, sala şeşa da dibe qurban. Qurban mezhebî İmam-ı Şafîî da heft ku dewarek şerj dikin veya ku devek şerj dikin. Ji wan heft heba yekî wî qe qurbana xwe bela neke, niyeta wî şerjkirina qurbanê nebe, niyeta wî sade goş be. Wanê de ra engelek tune, qurban qebûl dibe. Veya xwet ji wana yekî wî qe Müslüman jî nebe, înanca wî jî bi qurbanê tune be, ji wan şeş hebê de ra engelek tune, qurbanê wan qebûl dibe. Ema mezhebî İmam-ı Henîfî da gerew heft heb niyeta wan tev qurban be. Wetê ku ewan heft heba yekî wî niyeta wî qurban nebe, niyeta wî şerj sade goş be veya xwet înanca wî qurbanê tune be, qurbanê wanê din jî qebûl nabe. Henîfî mezhebî da gerew heft hebê dibin hevalê hevdû, hevdû naz bikin, înanca wana bi qurbanê heye tune, niyeta wan çi ye, paşê qebûl dibe. Ama Şafîî mezhebî da hevalê wana yek qe niyeta wî qurban nebe jî, yekî wî qe niyeta wî sade goş be jî, ji wanê de ra engelek tune, qurban qebûl dibe. Qurbanek nabe 2 hissa. Mesela bezekî 2 heb bêjin em ortak xwe em perî wî ortak bidin, em şerjî bikin, ji qurbanetê ku ew peza bû 2 qet, ji qurbantiyê dikeve, dibe sedeqe. Ve xut hesekî dewara 2 heb, 3 heb bibin hise, pere tev bidin bê em 3 heb hesekî şwara hildidin. Ewa nabe qurban, ewa dibe sedeqe. Qurban mezhebî İmam-ı Şafîî da ku meriv biqedîne, meriv gere şerjî bike, mecbûr e, sünnetekî muekkede. Mezhebî Henîfî da jî wacib e, ew jî ser feqîrê, ser her kesî wacib nîne. Ser yekî qedîne şerjî bike wacib e. Mezhebî İmam-ı Şafîî da qurban bê berakirin nabe. Gerek illa hinek bê berakirin. Tabii ki qehema aha meriv xwe xweş dişmiş be, meriv çiqas pir bide, ew xêra meriv pir e. Mezhebî İmam-ı Henîfî da belakirin xêr e. Ama insanekî bêje hema qe bera nakim jî, tabi qurbana wî qebûl be, feqet sevaba wî kêm e. Sevab wetê eyda qurbanê da gelek feqîr, gelek êku gelek însan hene ji eydê heta eydê belkî qe goş nexaribe. Wetê eydê umûdek ji wan re çêdibe. Zengînê, Müslümanê qurbanê şerjî ke ê payekî bidin me. Ê hisekî bidin me. Wetê ku ew jî ji wê mehrûm bibînin, meriv gunehkar dibe. Meriv wetê qurban şerjî kir, meriv evî qurbana xwe, Resulullah Aleyhisselatu Vesselam örnek hilde. Resulullah her eydê qurbanê 2 heb beranê çavre şerjî dikirin. Yek ji xwe ehlî beytê xwe ra şerjî dikir, yek jî feqîrî ümmetê xwe ku digo feqîrî ümmetê min ku bigihîjne eyda qurbanê nikarim şerjî ke, ev jî pêş wan re şerjî dikir. Çat kir Resulullah Aleyhisselatu Vesselam, Resulullah Aleyhisselatu Vesselam ew her du qurbanê xwe jî sade cîgerê wana dihanî dixwar, ê dingî bela dikir. Sala Resulullah ji dünya hicret bike, 100 deve hazır kir û Resulullah Aleyhisselatu Vesselam ew 100 deve şerjî bikira.
şerci bikira goşi te belav kira. Başı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 63 harf şerci kir. Delaleti ser 63 sal ömrü daha xılas be. Her deve ki 5 saleki ömrü xıva gir şerci kir. Zaten her aydi kurbanı da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tuhab de berar şerci kir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Her ibadet gere riyati nekevi, riyakari nekevi, gösteriş nekevi, merif bir kaba nebe, nefsa merif bir mezin nebe, ev kurbana, ayda kurban devati merif kurban şercikiriz gere vaçibe. Gere riyakari nekevi. Riyakari nekevi, gösteriş nekevi, merif kokayim neke, vey açıkçası insan eki zenginim, hamil congek tek başına şercikir, gurur neke gere. Vati merif gurur kir, uçağı fakir sahtken fakir mahcup dibin. Merif günahkar dibe. İbadeti merifci kabul nabe. Xuda Azze ve Celle kurbana temami Müslüman ümmeta Muhammed Aleyhisselatu Vesselam kabul bike. Xuda Azze ve Celle şefkat ve merhameti tehe kalbi insana insan be cihevdu şefkat ve rahmeti bikin. Çünkü merif Resulullah Aleyhisselatü Vesselam guti erhamu men fil erdi yerhamukum men fis sema. Hun çave rahmeti lhevdu meze nekin, rahmeta Xuda bekle nekin. Peşi çave rahmeti lhevdu meze nekin. Çave merhameti hevdu meze nekin. Bira Xuda ji rahmeti serveda barine. Vati merim mala Xuda keçi kurbanı bikere. Merim her adımeki davije Xuda her adımeki merva de xiraş merva devise. Merim vati çe kurbanı bazar dike. Ne ku son bukhe normal merim ça alışveriş etke. Meriv ev xeberdanê ji bo kerîna qurbanê wan xeberdana we tê dike, fenanî meriv zikir bike, fena meriv tesbîh bike. Ew perî meriv dide ji bo qurbanê, Xuda her panotekî wî, her dirhemekî wî, Xuda heftê heft xêra ji merva dinivîse. Eva eydahanê îbadetê wî şerjîkirina qurbaniyê. Ji vê eydê de ku meriv qurbanê şerjî neke, meriv çi îbadet bike, qas qurbanê mekbûl nîne. Tabi insanı gücavi here, gücavi bikar be bikere, insanı nikar be bikere, fakir be nikar be bikere, bira mahsum nebe, bira dilê xwe xera neke, peygamber peşve va şerjî kiriye. Ew fakîrî ümmeta Resulullah, ew ku nikarin, dibin ya Rabbi xwezin malê me jî hebiya, divê eydê da me jî şerjî bikire. Xuda ew ê xêrî ji wan re miyeser dike, bira qinaeta xwe, bira xera nekin, nebêjin em bê qurban mane. Ku meriv neqedîne, feqîr be, malê meriv tu nebe, Resulullah pêş meriv ra şerjî kiriye. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selamun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemîn. El Fâtihatu ma'as. Ji kerema xwe re kanala Şakirê Kopê li ser YouTubeê biecibînin, bişopînin û ji bîr nekin, abone bin.